Başên malbata Kurdî îro çi ye? Cejna Remezanê û cejna we pîroz be û kêf û xweşî inşallah hûn derbas kin her sal kêf û xweşî bi ser we diwerin. Em ê îro çi bikin? Em ê îro herin nav mala em ê şekir bigerin. Wek wextê em li Rojava digeriyan çar vê dekê li Swêdê em ê herin nav mala li vê dekê çend malê me henin em ê herin ba wan. Tamam hevalno? Tamam. Hûn amade nin? Baş in. Ez ji we tiştekî bêjim hûn ji bîr nekin. Hûn ji bîr nekin ji bo malbata me Kurdî mezin bibe û like xin û comment û share û subscribe. Bravo Berzanî û subscribe. Yek do sê. Roz baş, cejna we pîroz be. Roj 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 baş, hûn çawa ne û baş in, cejna we pîroz be. Bes tê bibînin. Va em giyan mala kizapê min. Ew jî nêzîkî werin ev hatinin eydaniya wan bikin. Ew jî mala yekem yani dûr her wekî din jî em malê din jî cîranê wan jî ew jî kurd in. Em herin ba wan. Dimeşîn ji derbas herin. De yalla. Hêdî ku hêdî. Horay şeker. Hêla hêdî hêdî. Eyda we pîroz be, inşallah gelek eyda bîne. Hûn çawa ne? Baş e, em dîsa re vegeriyan, van em hatine ser avê, em hatine seyranê. Min got a baş em ji xwe derkevin herin ser avê xweştir e. Ji ber ku em çûn malkê tenê ew êdî ne li mal bûn. Ew jî got derketine çûne ser avê. Îro ji ber ku cewê Swêd pir xweş e. Ji ber wilo xelk li mal rûniştin derketine. Em hingî birçî bûn, me pîtza xwe jî xwe re anî, me got pîtza ser avê bixwin. Wê de park jî heyî zarok ji xwe re dilîzin. Zarokê me zû me wan dernexistî. Çew xweş me wan derxistî me got ji bo bêhna wan jî derkev. Cejn jî. Çi dikin şeva? Xwe gel xwe. Ay xwedê birçî bûn. Ez ê bigirim ez birçî bûm zê xanê bixwim. Wan salo vegeriyan. Ama piştî pîtza xwar birçî bûn. Hê Seîd rê gelek xweş bû vaca em hatine parkê bilîzin. Okey, vam dîsa we vegeriyan û em vegeriyan malê jî em westiyan îro cejn bû em çûn geriyan em çûn ser avê em lîstin û heval û çikî din ji we re bêjim. Rojên bê û li ser vîdyohatê me em ê vîdyohatê me li ser bîberkî be û pêkenok be û wê ser pêşbergî be. Ana ka ez û zaroka em ê pêşbirgî bilîzin û pêşbirgek pir xweş e. Ez ê ji wan bipirsim û ew ê jî pirsiva xwe bidin. Tamam. Û aldar. Seîd û Berzanî a Nisrîn hûn ê rajin ez navê yekî ji we bêjim hûn ê rajin qaxeta xwe û hûn ê bê navê çi nivîsandin û ez ê ji we bipirsim. Te ka rajî? Navekê bêjî. Û ê bi ser keve Ez ê her yek ez ê sed kronî bidim wan. Yanî em ê hêk rajî nê danî bê çi bê? Ez ê ez ê ez ê ji te bipirsim ki te zanî bê ki te zanî bersiva xwe bide. Bersiva xwe yanî çi? Yanî sivara. Ha e ez ê. Se Swêdî ez bêjim were çi? Kurdî. Kurdî ka rajî? Ne em were çi? Ez ê rajî. Ê bi ser keve em ê diyarêkî bidin wan. Ser xaltike bisekinî. E kavek ka de. Nasê nene. Helbes. Hela. E ev ya Helepçayê. Helepça. Ev hel ev ya Helepça ji kîjan ji kîjan aliyê Kurdistanê ji Bakur Başûr, Rojava, Rojhilat. Nizam ya. Roj. Rojava. Ji Başûr, Rojava, Rojhilat, Bakur. Başûr. Okey. Bravo. Çepka bixin. Aldar ore. Ew fiskeke manetê. De Nisrîn dora te îca. Kurdistan. Küçükam hela. Zaruştan. Wî nefsa wî na küçükam nefsayê na a her. Nefsayê na de her. Ka rûnê rûnê. Ka bi mama xwe ez ê bixwînim ka. He Hewlêr her rûnê îcar ji te dipirsim de kiçika min. Dibêje Hewlêr ji kîjan aliyê Kurdistanê? Ji Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Rojava. Başûr. Bravo ji Başûr. Vê nisrokê mê diyarî kê bo nisrokê mê nisrokê diyarî bidênê. Ka tu berzanî dora te. Manabad. Newroz çi? Hela, hela ez bixwînim. Manabad. Ehe bravo Mahabad wala tu zan bixwînî Berzanî. Ev jî Berzanî rûnê, Tûnisî rûnê dibêje Mahabad ji kîjan aliyê Kurdistanê perçe. Mahabad ji kîjan aliyê Kurdistanê? Rojava, Rojhilat. Başûr, Bakur. Yala ez yalî te bikim. Dibêjî bê rojhilat de. Rojhilat. Bravo, bravo Berzanî. Em ê diyarî kî bidin Berzanî jî yala wir saetê jî bi me re. Mêrdînê. Ey Mêrdîn çi alî Kurdistanê? Em Bakur û Başûr û Rojava û Rojhilat. De. Bakur. Baş, bravo. Çep kavxin sadr de. İşte Nesrin, bravo. Medyariya ağaç ne bidin wan. Hmm. Bu a pêşbergî jî me kir yek. Çêtir caran bixesirin. Saad. We. Oğlum habibi. Pîroz bi. Sağ ol. Kî hevano me cejna xalo derbas kir. Baş bû. Ne xerab bû. Berzanî xweş bû. Eyda wî de xweş e. Em çûn behrê û Ser avê. şeker xwarin û pîzza xwarin. Ez ê min jî ê ji hevala min Şivîn hebû. Ne tu jî hevala xwe te hevala xwe dî. Baş e. Hedikê em we dîtin. Hevala tiştê baş îro me xwarin çê nekir ki me xwarin çêkira wê çawa ba. Me got ji me re xwarina hazir bîn çêtir. Ez xwarina hazir bixwim. De baş e hevalno. Siba we bixêr, eyda we mibarek be. Sê rojê cejnê ez dirim pakê zû ji wan dibêjim ez ê siba we bixêr, eyda we mibarek be. Ha Seîd lawkê kêfa te ji eyda min hat? A Ewropa. Te an dizin. Ne gelek. Çima? Te jî hez nekir ji nav vir. Gelek Kurd vê dîtine min nikar bigere. Yani min kar gerek her nav mala û bigerim. Zarokê me ji ber ke eyda Rojava dîtine îca divê a Rojava xweştir ji avê dêkê. Û tu keçika min sirokê dilê bixim ha. Û tu? Tu çi? Ka bêj. Ê min gelekî kêfa şê gelek ê min gelekî mina pişkekî nexweş bû. Ne ji ber de a rojava gelekî xweştir e. Xweştir e a rojava. Erê. Îro ji roja mî her. Hevalno hûn ji bîr nekin. Subscribe and like and share. Û destê xwe jî li zingil xin heval hûn ji bîr nekin ha. Erê. Hevalno em ê rojên bê em ê vîdeo xweş çêkin, xweştir çêkin vîdeo û tiştin xweş wê hebin surprise û bimînin hêviya me. Bye.